Derbarê hîndekarê Zanîngeha Dîcleyê Profesor Doktor Cenap Ekîncî de ji ber nivîsa wî ya pêşî Kurdî vekolîn hat vekirin. Ji mamoste Cenap re dibêjin te gel ber bi kîn û dijminatî ve tehrîk kir û gel şermezar kir. Dibêjin te sûc kiriye ji ber ku te daxwaza zimanê xwe kiriye. Kurdî daxwaza bi milyonan Kurdan e. Di hemû qadên gelemperî û civakî de xwestina Kurdî mafê mirovî ye. Heta ku ev daxwazên Kurdan ên mafdar pêk bê, divê hemû Kurd di vê warê de dengê xwe bilind bikin. Gotina pêşî Kurdî ne sûc e. Bi zor û zextan tê xwestin ku daxwazên Kurdan bên paşguhkirin. Ez bang li her kesî dikim ku zimanê xwe yê zikmakî li hemberê vê zêhniyeta ku kurdî weke zimanê nayê zanîn bi nav dike, biparêzin. Heger em zimanê xwe nexwazin, kes wî li ser tepsiyeke zîv nade me. Ji ber vê yekê em di her qada jiyanê de dengê xwe bilind dikin û dibêjin, Pêşî kurdî. Vîdeoyê li her platformê parve bikin û du dilî nebin ku li her derê bibêjin, Pêşî kurdî.